Almanca hevditine rastici bir peyvacı kamtera darbas bin erişi devleti dagırker liser mafya gelek Kürt liser statüye gelek Kürt her türlü erişi ku grandikin İro kamdinerin her çar parça da jil geleme hayıze hayır ve beriye ecber ve yeki verişana zaten zededbin taybetici deste devlet Türk İro zanım kuça Afrin hata işgal kırını Armanca ve gelê Kurdê Rojava bê statû bike servê hani servê dijmentayê ev siyaseta dijmentayê siyaseta û huquqa metingerî de meşandinê îro aynî dîsa wisa li îro li ser navê operasyonê rastî jî Başûrê Kurdistan jî bin dagirkeriyê de ye ev tehlikeke mezin he va jî tabii me ev anîne ziman rastî jî tiştê herê mühim ji bo me jî vê pêvajoyê da wata ku her tişt aha zelal biye rengê xwe rastî dexistina holê مرة شو بيويستا بيويستي قوة ميا كتيا خون يا كتيا نتوي أما بابا بكن مرة تشتي هاري جرين وهاري بيويش أبا نقاش مجلس سيرفي بو أساس يعني فكري خما نقاش ابن بجن فكري خما بارفكرين هم بريز كم كيك مسعود هم بريز نيتشيفال برزاني هم بريز مسعود برزاني وحمو سروكي بارتي كما بيرا هفتيج بيكاني أو جي فكري خو بارفكرين جبوي كوبسكري كاغلي كرد çareser bebe çi bike ve sermili wan gotin em amadane jî ama rê û rêbazê vê jî got demokrasî û riya demokrasî û diyalog û rastî jî ew e hûn zanin herê dawiyê birêz û calan jî evanî ziman yani na hefteyekî da got em dikarin vê pirsgirêka gelê Kurd çareser bikin ez xwe jî bawer dikim gelê xwe jî bawer dikim li belê bersêva devleta dagirker û desthilatdarê AKP MHP çi bû rabûn qayîm avêtin li ser şeredariya belê rastî jî şeredariyê me gaz kirin yani kingê birêz Öcalan besa aştiyê bike kingê besa rê û rêbazê demokrasî û diyalogê bike bersêva desthilatdar AKP MHP ev dibe me ev na zaten ev fikrê xwe ev nêrîniyê xwe me parve bikirin wek wanî ziman hem Kek Mesûd hem serokê herêmê Kerema Kurdistan birêz Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî jî çi bikeve ser milî me got em amade ne بوی که پرسکریکا گلی کرد ریا دموکراسی و چاره سر ببه. مجرد محمود جذبات که موجات نقاش کردن جهات گوت چابو یا جیش بوی ویت امبارگو رابطش کی و yani گویم سرد خفتن yani rastı mevcut yani zaman vakit ne zaman ki evi roji beşer roji da ama revre bazı ekibi bebinin yani servis. Uçağı cüda bun. Şartı merci uçağı çal cüda bun. Yani ben sana 2012 anlat ki beriyavi seyza şartun merci uçağı cüda bun. Ben ilo Daesh terkete ortaya. Daesh mu herici gran serkekir. Ser Kurda. O Arnigariya Kurdistan hem beci ne tane Kurda ama Armancavan Kurbun. Rojava jil savsabu, Başûrê Kurdistan jil savsabu. Ki peki ev çetê Daişê kê ew dikir? Kê xwedî derdikket? Kê aliyê hêla lojîstikê ve alîkarî dikir? Em ev baş dizanin. Gelê me jî baş dizanin, em jî baş dizanin. Îro ku me dît li Kobanê da pêşmergeyek vira rabûn çûne Kobanê. Li vira dîsa aynî wisa ku hewler da tiştekî bû, hêzê Kurd tev bûne yek, binê fikrê wan çi dibe bira bibe. Birdoziya wan çi dibe bira bibe, bûne yek û hem çetê Daişê têk birin. Yani ev tiştekî dîrokiye jî, rastî jî derdixepe ber pêşiya me nîşanê me jî dike. Yani her tiştî zelal nîşanê me dike. Ji ber vê yekê ez dibêjim yani îro ku me dît ki ku hêzê Kurd ara wan da çi nakokî hebin bira hebin. Birdoziyê wan çi dibe bira hebin. Ku boy mafê gelê Kurd ku gav bavê jî yan cephekî ava bikin rastî jî ser dikevin. İro hemû cîhan vê serkeftina gelê Kurd dibîne. Zanayım gelê Kurd çiqa mühim e jî. Çünkü gelê Kurd nîjasperestî nake. Bine demokrasiyê diparêze. İran başûr jî dibînin, parlamenta başûr da jem dibîne. Yani gelek kes Ermenî wî jî hene, Türkmenî wî jî hene, nasnama xwe hene. Lê belê îro Tirkiye dibe ez demokratım, ez hukuknasım. Zimanê Kurdî qebûl nake. Meclîsa wan da, parlamentoyê da, wata Kurdî daxivî dibe zimanekî X e. İlâ firq ev e yani. Firq evî hemû devletê navnetewî hemû devletê cîhanê jî dibînin. Yani Kurd ji bo ya dibêjim. Îro gelek tişt zelal biye. Yani çima dibêjim dagirkirina başûr. Notî da jî dahatin operasyon dikirin devleta Tirk û paş vadî kişiya. Îro cî dibe. Firqa wî ev e. Yani îro Erdoğan valayî behsa misaqî millî ne Osmanlıcılığê nake.
Dibim Arda Osmaniye meçin dakriye me başva haldın. Armanca ona ve bu evi rasti hani rasti eri demi boriji demi çuiji yakitiyana tavi şart bu ama iru azameydi. İru azame çünkü iru irişeki yani tabi mevici bir ne zaman yani iru Başşure Kurdistan ji statüya Başşure Kurdistan gele Bakur tev hayi derdi. İru ku hebun tnebuna gele Başşur irişek çebi ve gele Bakur ji gele Rojava ji gele Rojlata ji hediye evi kabul nake. Vata ku tişteki o sahibe ji mekanizma kire demelde sonra avakrin. Ev mekanizma vata ku eriş bir şekli ser mafya gele kursen netebetiye gele kurçi buji em tebebim bersiv jera. Yani iro kayyum hata avak kayyum hatın şeradariye me gasp kirin rasti gene başur hükümete başur parlamenta başur bertekeke green nişan bıkrana. Çünkü şuna hel jartını demokrasi dibecin şuna hel jartını la sehef bajarı me mezina. Ahmet Van u Merdini vata ku şekli dagırdıkın bertek yani gele heviya gele bakuru sana. Yani heviya gele bakur ku bertek var nişan kırne. Şekilde ne yani bertek tekili disa belki çibin. Yani eva zaten geleceğe da evna yani fikri hoş mu ani zaman rasi aynı tişusa başvur bir belki gele bakur gele heviya gele başvur he gele bakurci parti siyasi parti sazi gele bakur dacı bertek yakın nişan bakın. Di çit be bra be nasama me yeke çanda me yeke diroka me yeke erem çar parça ne rasa me çar parça kirine le bele dili me hevdura da veje dili hamade ça da veje dili hevları aynı şekilde da veje yani kamuş lo çibe hamu bajarı Kurdistan'ı hiç boyma bu yekin yani jber ve yeki em dibejin yani iro her tişvata ku zelal bu be eriş bu satılısın hember meçhedibin yani pevajua referandumu Başşure Kurdistan'ı cimedit. Berteki her mezun sa devlet atık nişankır. Çet godgazı sinor bigrim mesela ve birçi beyli. Yani çat birçi değili. Çima feyte hayatı birçi beyli. Çima gelle Kurd irada xuva, xwasteka xuva bir yara xwe nede. Çima tu pe vi acizi. Çima ve düşmüntayı gelle Kurd irada gelle Kurd statüye gelle Kurd rat ki berseva van sual ajı yani tevci zanın. Dibe bira Kurd nebe hayı tütüşteki gevrek. Armanca wana me wata ku ev ku bu şekli tene ser gelek kurji sekneke yekitiye gere nişan bike.